Silav bînerên Zarê Kirmancî, cejna Remezanê li tevaya bîner û bîsterê Zarê Kirmancî baş ku ev bêjin piştî bisilman bêjin 30 roja rojî bûy, evro yekem roja cejna Remezana pîroz e ku teva şar û şaroçkê Herêma Kurdistanê ku vir rê û resme em pir rê veçîtin û li devera Barzanî jî wekû hemû deverê dîke rê û resmê cejna Remezanê pir rê veçîtin ku nûke em ê li gundekî ku ew jî gundê Malesor e ku dikevîte sinûrê qeza Mêrgesorê ku li wê rê bêjin rê û resmê wan ciyawaz in ku salane xelkê vi gundey hemî bêjin mizgeftê kot bineve bo ewê cejne pîrozê lêkê êk dû bikin ku taze wek wa diyar e ku li ser çavkê Zarê Kirmanc re diyar e ku xelkê vi gundey hemî lêre li mizgeftê di ko bûeve bo cejne pîroze dû e nûke dê hewl den ku xelkê vi gundey wergin Xalî Sif eger me baz bike bêjin ku ev rê û resma em ê dibînin ku salane ev rê û resma cejnê bi taybetî li gundê Maleswarê bi şêwekê ciyawaz bi rêve çî de xwe ve çi wekê de ku hûn vê cejnê bêjin bi şêwekê ciyawaz bi rêve be. Pêşekî cejna Remezanê temamê Kurdistanê û Serok Barzanî û xanewede serbezê şehîda Pêşmergê Qahreman pîroz dike. Kombûna me lêre gerê te ve bo wê hindê ku pêştir gundê me kêm mal bû. Hidûdê 10 maleka bû nûke nêzîkî 100 mala ye. Ege bê tu em lêre rojane biçîn û serdana ve heme malane bikeyn renge wextek zor bê. Û piştîn jî bo tifaqê û yekbûnê em lêre kom bînin vê qaê û cejna pîrozê lê ku dû dikeyn û wekû tebayek wekû tifaqek bo me geleke xweş e. Ev rê û resma ku hûn gundê Mala Siwarê dikin ta çenda pêwîst e li gundê dîke çê devera Barzan hebîtin? Walla vê canek me pêwîst e ma pêwîst zanî û em vê rê û resmê lêre pîroz dikeyn û li qaê cayê dîke ji gerê te ve bo xelkî û bes Piştî bêjin piştî ku hûn lêre hemî ko bû ve hing mizgeftê ku derçûn hing dê serdana kê dê ken hemî pêk ve? Piştî ku em lêre kom bûne ve û me cejne pîroze lê kir, ew kesê ku tazî hebît di wê salê de em çîne wê mala bo yekemîn car. Piştî hîn jî yekî nexweşek hebît em serdana we dikin yan pîremêrdek bît pîremêrd rîzpêt me em çîne wê. Zor spas. Belê bîne Zarê Kirmancî ewa diyar e ku ev e xelkê heme bêjin xelkê gundê Mala Siwar e ku lêre hemî ko bû ev e bo rê û risma cejna Remezana pîroz ve ku me amaje ji pê da ku ev xelkê hemî bêjin xelkê vê gundê bi şêwekê ciyawaz ku li gundê dîke deverê Barzan bêjin rê û risma cejnê pîroz kin. Taze dê hewl deyn Xefûr Ehmed qaymeqamê qeza Mêrgesor wergirîn eger bo ewê bizanî da xwe peyama wan jî çi ye ku qaymeqamet di vê rojê de. Belê ewa diyar e ku heme bêjin xelkê gundê Mala Siwar e ku lêre hem yê di ko bû ev heme çîn û tu jê di wan. Xefûr bêjin ka Xefûr em bi şêwekê rasta xwe diyate nezarî kirmancî eger bi me baz bike de xwe peyama te di vê rojê de çi ye. Cejna heme layekî pîroz bîtin. Xweşhalên ku li eydeka dê vêkira li keş û hewayekî azad li Kurdistaneka azad di gelek dayne. Em wekû nerîtê gundê Mala Siwar salane me lêre xirtibîne ve eydayek dê pîroz dikeyn. Lêre hemiya pê çênabîtin, hindek îxtiyar in, hindek nexweş in pê çênabîtin ku hemi di mala de bigerên. Bes tên lêre yê ku dîket bînin, ew ê ku nexweşek hebîtin yan dûr bîtin, taziyek hebî, kesek lê mir bîtin çine malê di wan serdana wan dikin. Ev nerîte çend saleke ziyatir li 20 sala ev gundê me ev nerîte hat nav da heme eyda me lêre xirt bîne ve û şanaziyeka dîkeş ya gundê me hewe elhemdulillah gundekî teba ye bê mişkîle ye birayetiyê kin hîç mişkîleka hîç mişkîleka û ku ku be'ze gundê dîke da heytiv gundey daniye. Edî elhemdulillah şukur bo Xwedê Di Kurdistaneke azad, li keş û hewayekê azad, li cewekê azad, li jêr saye û siyaseta hekîmana cenabê Serok Barzanî hem me û hem Kurdistanî wêk ra cejnayê ku dike pîroz dikin û umêdewar în ku înşallah wextek bêtin li Kurdistaneke azad û serbixweş wêk ra me heme hem cejna serbixweyî hem cejna ştê ku di pîroz bikin. Em bînin velê cil û bergê te yê ciyawaz e digel cejnê te ve çi wekî te ku cil û bergê te yê ciyawaz bîtin? Wellahî adeten heme cejna xelk bi cil û bergekî nû têtin. Ev cil û bergê ji me wekû her sal her carê cil û bergekê ev care ji me ve cil û bergeyê dibe kirde. Zor spas. Spas cejna ku dubare pîroz bîtin. Zor spas. Belê bînê rêzarê Kirmancî wekû me amaje pê da ku ev e xelkê gundê Mala Sorê ku hemî lêre ko bû ev e wekî bêjin Kak Xefûr Ehmed Qaymeqamê qeza Mêrgesorê jî amaje pê da ku ew bêjin zîyatir bo mawê 20 sal e ku bi rê û resm bêjin hemî xelk lêre Li gundê Mala Siwarê bi taybetî bêjin hola bonekan kod bineve bo eway vê rê û resmê berê sax bigirin. Xal eger tu me baz bike de xwe peyama te çi ye li vê rojê? Tu me eger baz bike. Kî dike dê me axivît lêre? Kî dike lêre heye? Ka de eger tu me baz bike de xwe. Xêratin ser çava eyda xwe re pîroz bît. Em ji hemû salê lêre xir dibîne ve wekî pîrozbaya eydê û em gundekî baş hemû pêk ve lêre dibîn û pîrozbaya li xir herkî dike nûşala Kurdistaneke azad dibît û di ser bi xwe bîn û bo eyda wê zor spas bon got bi xêratin ser çava. Belê. Wek me amaje pê da ku ev xelkê gundê Mala Sore ku lêre hemî ko bû ev hemî bêjin bas li rê û rismê cejnê yan bêjin cejne pîroziyê li yek dî dikin. Dê hewl den ku xalekî dike lêre wergirin eger me bas bike bêjin ku xal me eger bas bike da xwe rê û rismê cejnê bêjin wextê xwe de an bêjin pêş de da xwe çawa bûn eger me bas bike. Wextê berayê eyd û kar siho nebûn. Belê. Dî hindek şîv û kara lênên çine cêkî çol bi xwe rûnên, di gerê kaxivin, tertîbata xwe danên. Wekî wekî hinoke nebû, qerebarix nebû, dinya çol û hol bû. Ev gundey pênc mal lê bûn, gora tu heft mal lê bûn. Zaho bû. Cejnê taze xweştir nanê tingî. Wez'ê hinoke xweştir e. Hingî hingî xweştir bû, bolay dînê hingî xweştir bû. Bolay dinya şer xweştir e. Azad Şem bibêjin xelkê me taybetî xelkê devera Barzan hemî pabend e bi dîne û rê resmê dibêjin hem yê cejnê ayînî hemî netewî lê rê jî ev jî bêjin wek wa diyar e ku li ser çavkê zarî kirmanc ra diyar e ku ev hemî xelkê gundê Mala Siwarê ku mamaje pê de hemî lê bêjin yê dikobû ev bo pîrozbayekirina cejna Remezana pîroz. Xeberî me ra zara şîv lê dinasin.